Xêr hatin. Ez Emel Hisên im. Ev sê sal e min em di vê erda de ne. Sala ewilka elhamdulillah baran hat baş bû. Dîsa me nehk çandin, me kisbera çand, me kemûn çand, me genim çand, me feyde jê kir. Par baran nehat. Par me ji dîsa çand. Genim baş bû bes êdî me dan baran wan nehat çênebû elhamdulillah îsal nehkê me çêbûn. Me nehk çandine, me kisbera xwe çinî, me me xilas kir elhamdulillah. Genimê me ye, em niha dest nehka dikin, em nehkê xwe diçinim desta. Sala niha baran nebû jî bes elhamdulillah baş bû yê me. Îsal netacê me ne yanî ne weke berê qenc elhamdulillah baş in. Em em ne gotî em yê me ye em heta em heta se piştî nîro dimînin. Em sibeha zûn karê xwe dirabin heta piştî nîro. Heta saet do sê em di nav de ne. Em hemû jin in. Me kizbera xwe çinî û me avête ber derasê jî me xilas kir kizbera hem dest nehka dikin em nehkê xwe niha diçinin. Em bê çinin heta şikûnî de bidine derasê. Em ê nehkê xwe firoşin û em ê kaya xwe jî firoşin. Û saet xweş. Min bira wezê bêjim te xwakê xemla xwe girêt wez bêm te bixwestim wez gelek ditirsim belkî te nedirmim bê dost û hevalê.